Di mijareke din de di çarçoveya xebatên hevbeş yên Rêveberiya Xweser û Parlamentoya Iraqê de îro danê sibehê 812 Iraqî ji kampa Holê derketin û ber bi xaka Iraqê ve çûn. Di çarçoveya xebata hevbeş a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û Komîteya Ewlekariyê an jî Ewlekariyê û Penaberan a Parlamentoya Iraqê de îro komek din a malbatên Iraqî yên li kampa Holê ji kampê derketin. Kom ji 812 kesan an jî 233 malbatan pêk dihat. Ji destpêka îsal ve ev koma yazdan a Iraqiyan e ku ji kampa Holê derdikevin. Lê ji destpêka derxistina malbatên Iraqî ji kampa Holê û şandina wan ber bi welatên wan ve ev koma 28an e. Hêjayî gotinê ye ku di kampê de nêzî 13,000 Iraqî, 15,000 Sûrî û 6,385 malbatên çete yên DAIŞê hene. بصدد إخراج الرحلة العراقية رقم 28. Îro me malbatên Iraqî ku ev koma 28an e ji kampa Holê derxistin. Hejmara kesên ku hatine derxistin 812 kesên ku li ser 233 malbatan belav dibin. Ji destpêka sala 2025an ve ev koma yazdehan a Iraqiyan e ku ji kampê derdikeve. Em texmîn dikin ku hejmara kesên Iraqî yên di kampê de mane pir kêm bibin. Her wiha dê di dawiya heyva dehan a vê salê de li gorî lihevkirinên cuda cuda werin derxistin. Piştî wê tenê penaberên Sûrî dê di kampê de bimînin. Heya niha tu lihevkirin di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê de derbarî koçberên Sûrî yên di kampê de tune ye. وباب الرحلات مفتوح في الأيام.